Yeni bir dönemin başlangıcındayız. Önümüzdeki dönem öyle görünüyor ki Em li destpêka pêvajoyekî gelek nû ne. Wisa xuya dike ku li cîhana pêş me wê gelek bayên bihêz hebin. Her wiha em dikevin qonaxeke nû ku kes nizane wê ew bayê bihêz ji kîjan alî ve bên. Di vê çarçoveyê de guherîna tewazuna aborî û guherîna bingehîn a siyasetê, guherîna cidî ya civak û teknolojiyê, bi taybetî jî welatekî weke welatê me ku bayên guhertinan bi awayekî gelek bihêz lê têne dîtin, ji bo welatekî weke me li navenda erdnigariyeyekê ye ku hêzên navdewletî lê ketine nava rikberiyeke tund, qonaxeke nû dest pê dike ku divê em hemû gelek lê şiyar bin. Ango di şert û mercên wiha de ku nayê zanîn wê kîjan rojê çi çêbibe, di demekê de ku nayê pêşbînîkirin guhertinên civakî û teknolojîk wê çawa bin, em weke Tirkiye neçar in ku li vê erdnigariyê cihê lingê xwe baş bigirin. Ji bilî bihêzbûnê, li vê erdnigariyê tu rêyeke din li pêşiya Tirkiyê nîne. Weke ku me her tim jî gotiye, hêz tenê hêza fîzîkî nîne, tenê hêza leşkerî, hêza aborî, hêza pare û hêza madî jî nîne. Yan jî tenê ew nîne ku mirov di warê teknolojîk de serdest be. Di mînakên rojane de jî em dibînin ku hêz tenê hêza madî nîne û her roj çendîn caran em vê yekê dibînin. Lewra ji bo welatên weke me, Ji bo ku em bihêz bibin, divê em weke dewlet û milet bihêz bin. Dewlet û milet bibin yek û bi hev re ber bi pêşerojê ve bimeşin.